Dembaş, îro yekî îlonê roja aştiyê cîhanê ye. Ev roja aştiya cîhanê ji bo hemû gelê cîhanê û taybetî jî ji bo gelê Kurdistanê re pîroz be. Em hêvî û armanc dikin ki yekî îlonê ya 2024 li seranserê cîhanê û navenda şerê 30 salî li Rojhilata Navîn da wî şerî dawî bike. Bi taybetî zî daxwaz û armanca me ev e ki li navbera siyaseta Kurd da yekî îlonê ya 2024 bibe sedema aştiya mayînde ya navxwe. Îro herî girîng di siyaseta Kurd da pêwîstî heye ki navbera partiyê me da wekî siyaseteka aştiya mayînde pêk were. Zor spas.